Bînerên hêja û delal dema we xweş bê careke din em li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro jî me hazir kiriyê ev ê, dibêje şûr stiyê xwar nabirê. Wateya vê gotinê çi yê gelo em niha ji welatiyê xwe nas bikin ka wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Hela û sehlen ser çava. Çawa yadê tu baş? Baş elhemdulillah tu sax be. Yadê gotinek me pêşî ya heye dibêje şûr stiyê xwar nabirê. Ha mana vê gotinê çi ye? Erê wer şûr stiyê xwar nabir xebera te ye. Ê wadê xwe bavên me re merê wan bibirima ka merê ça bike. Merê wan efû bike. Merê wan efû bike. Ev wilo yoy xebera te ye. Wey saet xweş bê malê ava gelek spas. Xêr sax bi Rebbî. Merhaba. Ser çavê me re ser. Çay xalo tu baş î? Sax be elhamdulillah. Sihet çawa yî? Xwedê ne gelekî hema ha. Maşallah tu li ser xwe yî. Guhê me kar bûn. Hava deng jî tê te mesela va dengê min tê. Yani baş cana filan dikim cana. Ha. Em dikarin te nas bikin? Ez Mihemed Elî me. Bavê Faris. Ser sera ser çava ye ehlen we sehlen xalo. Xalo tu gotinê pêşiya çawa ne? Hela ez ê gotineke ji te re bêjim gotina ku sivik e. Dibêje şûr stiyê xwar nabirê. Ka mana vê gotinê wilo çi ye? Xwedê ve ez nizanim. Yanî kesekî tedawî li te hatibê, kesekî zerer giyandibe te û were cem te dema ke stiyê xwe xwar bike tê jêr bê çi? Efû bikim. Ha. Ez wî efû bikim. Şim te spas dike, saet xweş bê. Ser çavê min. Sax be. Merhaba. Elîn ehlen û sehlen. Çayê xalo tu baş? Baş elhamdulillah Xwedê ji te razî be. Sihet çawa yî? Walo îdare ye elhamdulillah. Elhamdulillah elhamdulillah ya Reb. Wa tu baş tu li ser xwe yî tu xurt î hîna. Elhamdulillah elhamdulillah hîn sihet baş e. Li gor emrê me baş e ji ber. Emrê te çi qeysê yî? 80 û salek çê. Xwedê emir bêtir bike înşellah. Xwedê ji te razî be. Xalo bikare te nas bikin. Ez Mihemedê Ûsê me. Ji Dirbêsiyê me. Kurmanc im, ji Dirbêsiyê me. Wî ser sera ser çava. Tu gotinê pêşî ya çawa ne? Wellahî ege em gihaştênê û me bîstibe em zanin, ege me nebîstî em nizanin. Gotina me dibêje şûr stiyê xwar nabirê. Stiyê xwar nabire. Ma şûr ji bo çi stiyê xwar bibire? Stiyê xwar berê xwar e. Bi şûr li stiyê rast dibire. Li stiyê rast digere. Û ê stiyê rast baş e. Û ê stiyê xwar wellahî ne baş e bi rastî. Te spas dikin gelek spas saet xweş. Ehlen û sehlen ser çavê me ehlen û sehlen. Sağ ol xalo. Xwedê ji we razî be ehlen û sehlen. Xwedê. Belê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM li vê derê xeleka me bi dawî bû, me gara xwe bi dawî kir. Bi gotina ku me hazir kiribû, gotina me jî ev bû, Şûr stiyê xwar nabirê. Wateya vê gotinê ew ê kesê ku zerera wî bigê te, kesê ku te'deya wî bigê te, were ba te bi stiyê xwar û tu wî efû yê bo ji te bixwaze, gerek wê çaxê mirov wan kesê wisa efû bike. Belê guhdarê me li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir. Her bimîn di nava xêr û xweşiyê de heta xelekek din bimîn nava xêr û xweşiyê de bi xatirê.